لەوێ دەڵێ لە ستودیا ئەنقەرەیە ئەم زیاتر نێزیکی دەسەڵات و ئۆپۆزیسیۆن و قادەگەشتینە ئەم زیاتر نێزیکی دل و مەژیە خەڵکینە ئەم لەوێ دەڵێ هەر تشتێ زەڵاتر و باشتر دەبینن لەسەر وێ ئەساسێ ئەم دەپرسن کە تایبەتی میێوانی منێنەها ji nêzîkî desthilatê ye nêzîkî AK Partiyê ye ez ê ji wî bipirsim pişta jî mêvanekî min ji nêzîkî opozisyonê heye lê destpêkê em ji desthilatê bipirsin ka di rojên dawiyê de ku em tenê bêjin 10 roj qasî 10 roj mane ji bo hevbijartinan plana wan çi ye derheqê pirsa Kurd pirsgirêka Kurd li vê welatî divê jî bipirsin ji ber ku em Kurdin û em derdê xwe dizanin herkes li dermanê derdê xwe digere em jî لوی درمانی دیگر. میوانی من هجای پروفسور دکتر یاسین آکتای شورمنده سرکی گشتی AK Parti'ye Sayın Aktan Kürdistan 24'te hoş geldin. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Yani AK Parti seçim yani sadece önceki son 10 gün var. Yani AK Parti strateji AK Parti'ye. Tabii AK Parti bu seçim sürecine çok iyi hazırlandı. Amadakariyên mezin yên AK Parti hene bo hilbijartinê lê mixabin erdehejê rûda şeşê Sibatê rûda eva bandorekî mezin li amadekariyan kir lê ev amadekarî elbettekî êdî bû sedem ku AK Parti êdî behsa karên xwe bike di 20 salan da çi kiriye û di demekî Kurd da bersivekî baş ji bo erdehejê da ev erdeheja karasatakî 100 salê bû û lê hemberî vê bersivekî ciddî da û karên rizgarkirinê her wiha pêçandina birînan birêveçû û AK Parti divê de bi ser ket. Piştî vê jî mexakomê ser hev kir herkes got dê AK Parti vê bikar bîne û hilbijartinan paş bixe lê berova jî vê AK Parti bi xwe bawer bû û biryara beşdariya hilbijartinê da. ماوەیەکی زۆر کەم دەڕۆژ استراتێژی AK Parti چییە بە شێوەیەکی گشتی واتە هەندێک لە نێو ئەنقەرە گەڕام و سۆرام لەگەڵ خەڵک قسەم کرد خەڵک زۆر دڵتەنگە ژیان سەخت بووە و هەڵاوسان هەیە کۆتا استراتیژێتی AK Parti چییە و چی دەکات بۆ هەڵبژاردن واتە پلانتان چییە؟ berê jiyan giran e jiyan li hemû cîhanê giran e li hemû welatan giran e li her derê jiyanê enflasyon heye û yê Tirkiye jî ne ji deverên din yên cîhanê zêdetir e lê em nikarin ji bo welatiyên xwe bêjin ji ber ku proseya helbijartinê hemû partiyên din jî dibêjin belku tenê ev tenê li Tirkiye heye debara malê giran bûye lê em jî dibêjin li hemû cîhanê heye niha rewşa cîhanê ne baş e lê serokkomarê me di demên dawî da pakêçên pir baş pêşxistin rast e jiyan giran bûye lê mûçe jî hatin bilindkirin ji bo xanenişînan jî mûçe û xelat hatin pêşxistin her wiha kêmtirîn mûçe dîsa gelek hat zêdekirin mûçe eger enflasyon sedî 120 be jî lê bo mûçeyan jî sedî 200 zêdekirin çê bû keme aslında hiçbir şey çok na tiştekî hatiye dayîn zêde nîne pêwîstiya mirovan heye asla jiyanê mirovan li Tirkiye bilind bû û di dema AK Partiye de ev hate kirin niha bersiva mezinê AK Partiye ev e ku bersiva vê eger partiyekî nû were desthilatê dê rewşa wê pir zehmetbe ji ber ku AK Parti gelek tişt da û milletçî hêjî gelek zêdetir dixwazin باشە بۆچی هاوپەیمانەتی کۆمار هێندە
ئەرێنیە پلانتان چییە واتە دوای هەڵبژاردن چی دەبێت پشتی هەلبژارتنê 20 ساڵان me çi kir dîsa em berdewam bin ev 20 sal bi zorê di desthilatê nema bi çekan nema fişar li milletê nekir bi çi hat desthilatê hemû bi helbijartinê bû her helbijartinê de diyar e dilxweşiya gel heye ku di her helbijartinê de AK Parti careke din hate helbijartin bû desthilat ji vir û pêvêjê em dibêjin dê carekên din jî dîsa AK Parti di desthilatê de bîne gel dibêje pirsgirêk hene li dervê AK Parti kes nikare çareser bike rast e pirsgirêkên me hene ji xwe soza herî mezin yê AK Parti ev e ku hemû pirsgirêkan dibîne û hemû pirsgirêk dîtin û berova jî dixwaze bawekê bihê ser bi van pirsgirêkan biçe û wan çareser bike ji ber vê yekê dîsa gel her tim AK Parti helbijartiye di dîroka Ewropayê de û dîroka Tirkiyeyê tu desthilatekî 5 helbijartin ser hev nehatiye helbijartin û nebûye desthilat ciyawaz e hemû helbijartin ji hev cuda ne helbijartinên berê vê jî cuda ne بۆ دەسەڵاتی ciyawaz e ji bo desthilat jî ji bo opozisyon jî ji bo hemû aliyan helbijartin cuda ye niha dijbere tiştekî pêşniyaz nake AK Parti ji bo çareseriya karasatê erdihê jê pêşniyaran dike projeyan pêş dixe niha me Nûr Daxiyê avahî çêkirin tu desthilatekî din nikare vê çê tenê Erdogan û AK Parti dikare vê çê bike di dema di van 10 salan da em ê carekî din vê peyamê xwe bidin eger bike carekî din AK Parti dike eger pirsgirêkek û heye dê carekî din AK Parti çareser bike çawa 20 salan hemû pirsgirêk çareser kirine dê dîsa çareser pirsgirêk naqedin te tiştekî çareser dikî pirsekî dî derdikeve lê kî vana çareser bike zêdetir AK Parti dê çareser bike hene dijbere hene dibêjin em wek bedîlên AK Partiyê ne lê ew hemû berê carekî bûne desthilat welat wêran kirin di dema wan da tiştek nehatibû kirin di dema koalîsyonan da Tirkiye tenê qeyran bû kaos bû باشە بەڕێز ئاکتای سەرۆک کۆمار بەڕێز ڕەسەتەیب ئەردوغان لە میتینگەکاندا قسە دەکات و باشە گەل چی دەڵێ پەیامەکانی ئەردوغان لەلایەگەلەوە چۆنە برێز سەرۆک کۆمارê me di mîtîngan da pir xwedî ezmûne yek bi yek rûbirû daxive di teknolojî binêrin êdî hûn karin di televîzyonan da biaxivin kesê nerazî nekin û peyamê xwe bidin lê serokkomarê me di mîtîngan da rûbirû daxive goh dide dengê wan nêzîkî wan dibe dema mirov dibînin serokkomar hatiye kelecan dibin ji ber vê em vê kelecanê di mîtîngan da dibînin û ez ev wek ahengeke helbijartinê ye wek festîvalê ye keşo hewayekî wa heye ev jî tiştekî baş e ji bo demokrasî aliyê başê demokrasî ji ev e باشە بەڕێز ez dixwazim vê jî tamam bikim qasê Erdogan dijbere jî mîtîngan dikin û di keşo hewayekî azad da derbastin û herkes her tiştekî dibêje ئێوە باشتر دەزانن بێگومان لەبارەی پرسی کوردەوە 100 ساڵە بەردەوامە و کێشەی کورد هەیە باشە پلانی ئاک پارتی دوای هەڵبژاردن لەبارەی پرسی کوردەوە کێشەی کوردەوە چییە؟ Pirsa Kurd derbar AK Parti gelek gavên wêrekî avêtin ku tu kes wê wêrekî nîşan nade CHP hiç nêzîkî vê pirsê nabe berova ji vê sedemê Pirsa Kurd CHP zimanê wan qedexe nehîştin ku xelk bêje em Kurdin CHP ev yek kiriye lê îro niha rabûye bi HDP re hevkariyê dike کاتەکە گۆڕاوە lê êdî tiştek û zêde jî were çareserkirin nemaye êdî pirsgirêk hatiye çareserkirin ew tên vê ser vê çareseriyê tên
Ez dibêjim di demekî wiha de HDP ew CHP ku wan înkar kiriye ev hevpeymaniya HDP li gel CHP pir şermezar dibînim divê HDP rastî bibîne ku ê ku ji bo Kurdan nasname daye wek mirovan nêzik bûye gotiye Kurd derece yek de welatiyên vê welatîne li Tirkiye Kurd ne welatiyên de asta duyan dene de asta yekêm dene xwediyên vî welatîne hemû niha AK Parti ev hes da Kurda bûn li herêma Rojhilatê binêrin her tiştê dibêjin tu cudahî nîne û ev jî Erdoğan û AK Parti kiriye berê jî digotin Kurdin nîne wê demê dikarin dîsa derfetên Tirkiye sûd werbigirin lê îro niha TRT Kurdî heye 24 dem ji mêran weşanê dike û weşanekî herî serkeftî dike li ser zimanê Kurdî çıktı qedexe nemaye herkes xwe bi awekî azad dike gelek namzet bangeşeya xwe bi Kurdî dikin rojnamayên Kurdî hene weşanên Kurdî hene Başa me bes bu ewa ez dibêjim mahîdî çi hebe nazanim divê em vê bêjin gelo ev bese ne bese gelo em azadî bidin PKK rêxistina terorê rast e şansekî ji bo PKK jî hate dayîn sala 2013 proje çareserî dest pê kir Kurd PKK niye ewa baş dizanin firsendek bo PKK hate dayîn gotin çekê xwe deynin werin em bi hevra kar bikin em bi hevra xwediyên vî welatên lê wan çi kir proseya çekirî hêz zêdetir xwe bi çek kirin û zarok birin çek Profesör Doktor Sayın Aktay, şu yorumandaya Serokê Güçlü AK Parti. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.